Temaşevanên hêja vêga li her devera Sûriyê behsa teqîna li Dêra Mar Ilyas ya li taxa Diwêlea ya Şamê tê kirin ku duh êrîşkarekî xwekuj di nava Xiristiyanan de teqand di dema ku nimêj dikirin bi dehan kesî jiyana xwe ji dest daye û bi dehan jî birîndar bûne. Vêga ev Bobelata han, ev teqîna han, ev komkujiya han di nava xiristiyanan de bûye cihê tirs û xofeke mezin. Îro roj xiristiyan bi ewlekariyê hîs nakin, çimkî gef li hemberî wan hatiye xwarin û rasterast ew hatine armanckirin di wextekê de ku behsa edaleta veguhêz li Sûriyê tê kirin. Li gor ku desthilata Li Şamê ango hikûmeta Sûriyê a veguhêz dibêje êrîşkar DAIŞ'î ye yanî endamê DAIŞ'ê ye û bi wan ve daliqandin û dibêje ku di encama lêpirsîna wan de ev bi wan re derketiye. Lê belê Xiristiyan ê ku di nava erda Sûrî de berî 2011 Derdora milyonek hebûn, vê gavê tenê 300,000 kes in. Çimkî gefên radîkal li hemberî wan hatin xwarin, ev komên îslamperest li hemberî wan êrî jî pêk anîn, gelek ji wan derketin. Vêga heman hest di hundirê wan de heye, daxwaz dikin ku bila edalet ji bo wan pêk were. Îro dengê zingilan ji Dêra Mar Ilyas a li taxa Diwêl'a ya Şamê nayê. Li şûna wê dengê qêrînê bilind dibe û hemû deverên ku hêvî jê digirtin bi xwînê nixumîne. Mûmên ku tîn dida vejandina dîroka wan bi agirekî olperest vedimirin û xelekek ji êş û azaran xwe li dor wan dipêçe. Çîrok jî ew e, êrîşkarekî xwekuj di roja yekşemê û kêliya nimêjê de xwe diteqîne û dawî li jiyana 30 kesî tîne û 60 jî birîndar dike. واحد فات على الكنيسه كبر وفجر وفجر الهيكل كله الاولاد مثل الضحايا جوا شو ذنبه ولد شايل شمعه. Hemû sembol û wêneyên rêberên xiristiyanan tev wêran dibin û bi erdê re dibin yek. Lê xaça baweriya wan a li jor daliqandî şewqê dide û şahidiyê ji trajediyekê re dike. Mar Ilyas yek ji dêrên sereke yên xiristiyanan e û di hundirê xwe de rih û dîrokeke dewlemend hildigire. Gelek caran çalakiyên olî û civakî lê çêdibin, lê ya dawiyê veguherî goleke ji xwînê. Li gor rojnameya Le Figaro a Fransî, ji sala 1980 ve ev bobelata herî mezin e ku tê serê xiristiyaniyên li Sûriyeyê. Rewşa welatekî ye ku ol û bawerî li edalet û aramiyê digerin, da ku karibin êdî bê tirs xwedî li baweriya xwe derkevin. Berî aloziya Sûriyê derdora milyonek xiristiyan li welat hebûn. Lê bi aloziyê re pêleke koçberiyê li nava wan çêdibe û anha kêmî 300 hezarî mane. Nexasim ku di serî de DAIŞ, gelek rêxistinên îslamîst ên radîkal gef li wan xwarine û êrîş birine ser wan û qurbanî dane.